Jiyan û giyan bi janan nakokî ye. Jan weke miremira şêran, gerandina kujeran, ji tirsa birçîbûna zarokan, diqelişin çermên çavan, qêrîn tê pejirandin, bêdengbûna jinên tazî dibe sedema wereşandina başbûnî ji devê namûsê. Heman awirên metmayî dişibin reşbûna spiyan. Her kes ji xwe re zivistan dipêçe. Pisikên dermalan miriyên bê kolan dixwin, dixwin, dixwin. Dengê guran diguhêrin. Germbûn di lêvên çiyayan xwe dikuje, xwe diavije. Bi serê te be ku ez tenê mam di valahiya çûyîna te de. Her ku dicemidim qetek ji çermê xwe diqelişim. Ez ji te re suxurên xwîna min bike tu xwe bê çûyîna xwe. Lewra mijarên jehra mayîna min nabin sorbûna asoya te. Zimanê te qiyamete devê min, şikestina diranê min tarûmar diafirînin. Mal xirab, mal vêran, xuşexuşe mirinan dibare li ser goran, ji her destên vekirî re hêstiyên wendabûnan, hevokan ji tu li ku yî rizgar nabe, jan wek wilo ye. Giyan ji pifkirina Xwedê ye, jiyan nivîsekî çeftbûna jan e. Ji xwe jiyan têra miriyan nekiriye.